Beşeke sereke di jiyana her mirovekî de ye. Bi taybet jî ji bo hin mirovan beşên sporê hene û yek ji wan beşa jî beşê futbolê ye. Ji bo hin kesan beşê futbolê wekî perçeyekê ji jiyana xwe dibînin û her tiştê jiyana xwe jî dikin fedayî wan xewn û xeyalê xwe û bi taybet ji bo lîstika ku ew jê hez dikin. Tîma Hîlal ya keçên Rojavayê Kurdistanê ku ev çar sal in hatiye damezrandin û ev sê sal in di asta yekê de bi ser dikevin, îro ro Tîma Hîlal amadekariyê xwe ji bo lîstikeke din ku li Rojavayê Asyayê bilîzin, Niha tîma Hîlal bi derfetên herî biçûçik û li gorî şert û mercan ku Sûriye di nava geşedanên gelekî giring re derbas dibe, di nava van geşedanan de van keçên ciwan amadekariyê xwe ranewestandin û hêviya xwe ji bo vê lîstikê jî ranewestandin. Tevî van şert û mercan jî îro li lîstikgeha ya Parka Azadî provayê xwe dibînin da ku herin Rojavayê Asyayê bilîzin. Em ê bi hev re Hin demê bi tîma Hîlar re derbas bikin em binerin bê jinên ciwan yê vê tîmê çi ji me were dibêjin di derbarê xewn û xeyalê wan de û hêviyê wan ji bo vê lîstika ku wê herin bilîzin her wekî din jî di derbarê tîma xwe de çi ji me re dibêjin bi me re bin. Temaşevanên me li kêleka me lîstikvan Aya Mihemed ku ev deh sal in lîstika futbolê dilîze. Her kes Aya Mihemed ji dûr ve ango li ser ragihandinê nas dike. Lê belê Aya Mihemed çawa dest bi lîstikê kiriye, çawa dest bi vê xebatê kiriye û ji bo çi em ê van datayan jê bipirsin her wekî din jî amadekariyê wan û provatê wan di çi astê de ne em ê van datayan jî jê bizanibin. Aya di serî de em dibêjin qewet bi ji bo we. Gelek spas sax bî. Niha îro hûn li vê derê hatine provê xwe dikin lê beriya ku ez derbasî datayên li ser lîstikê û provatê we bikim ez dixwazim Aya Mihemed kêm zêde hinekî nas bikim. Aya Mihemed kî bi temenekî çawa dest bi lîstika futbolê girt kiriye û çima ev lîstik bi taybet hilbijart? Bi rastî ev deh salê min ez lîzim. Destpêka min çawa bû em Weke ez û hevalê xwe wilo em li Harata bûn, em gihana hev ferîq çêbû bi rastî Nadiya Qamişlo bû. Malbata me wilo digot yanî ji xwe re herin ino kêfa me ji tibê re dihat bi rastî ez bûm, xweha min bû, hevalê min bûn. Yanî em timî bi hev re bûn yanî em weke bêjin em keçik hemû ji mintîqekê bûn. Kêfa me wilo subhanallah jêr dihat mewhîba me bû. Bi rastî me dest pê kir me nizanîbû ino me mesela me rojekê derkevin me bigihine muntexeb ser vê astê me bilîzin. Em ew jî ser axê dilîstin, em derdiketin ser salata bû, medaris bûn. Yanî tetewur ebeden nebû, îhtîmam bi keçika nedikirin, digotin digo ino yanî mustehîl e tetewur çêbibe û keçik futbolê bilîzê. Bes bi rastî çawa ême em îrada me hebû û malbata me bi rastî pişta me girt. Em derketin bi cîhad re, em derketin Şamê em leyîstin. Çi salê bû gava destpêkê tu bi war derket? 2019 bû 20 bû. Em derketin, em leyîstin, em ser salata lîstin. Yanî heta me laeb nebûm ser me laeba bilîzin. Wextî ez derketim fewran dawa muntexeb ji min re hat. Ez çûm muntexebê naşîata, ez muntexeb re derketim. Li wê derê me merkeza siyastan li Urdun bû ewel mişareka min. Bi rastî îde istimrar kir ez derketim dewrî Sûrî çêbû bi navê Amûdê bi navê Xabûr gelek car em standiye. Vê carê jî em bi navê Hîlal in ev sê sal em distênin. Berî niha jî me muntexebê Seyîdata şarikandiya, muntexebê Şabata û muntexebê Naşîata. Me muntexebê Şabata re sînê mişarikan û bi muntexebê Naşîata re jî me me dew me Butulet Xerb Asya stan, min gol bir û berî niha jî me em Hedafa Xerb Asya standiye û dewrî Sûrî Seyîdat de jî min çar sala ser hev di Hedaf standiye. Bi rastî ino em dixwazin yanî pişta me bigirin ji ber ino em. Biborîn aya em gotina te birê li vê derê em ê werin li ser van datayên ku te behs kir lê belê diyar e ku di temenekî biçûçik de te baş xwe isbat kirî di vî beşî de û tu kêm zêde giyayî armanca xwe. Aya îro ro li vê derê ev çend salê we bi taybet wek tîma Hîlal hûn derdikevin dilîzin ez beriya her tiştî vê bizanibim. Em tîma Hîlal em em xwe keçikê Qamişlo bûn. 2016 wextî çêbû Qamişlo bû. Qamişlo nikarîbû herê Şamê bişarkênê. Fe çê nedibû nedirexisandin. Yani çê bûbane jî yani me digot Qamişlî merkez Qamişlî rabû gotin got na ê bê Hîlal. Bes berî Hîlal çê bibê nadiya me nebû. Em bi Amûdê re çûn. Me şarikan me dewrî stand ewel sal bû. Dûr em bi Xabû re çûn. Me bi navê Xabûr şarikan. Em nefsa nadiya Qamişlo li vê derê em diçûn bi navekî bes ji bo em bişarikin em bikaribin bilîzin dewrî Sûrî. Yani we xwe xist nav her beşî de. Erê û piştre nadiya me çêbû. Wextî nadiya me çêbû ev çar salê çêbû ev sê sal em ser hev distên. Yani kê kê wê çaxê qebûl nedikir ku hûn bi navê grûpa Qamişlo beşdar bibin aya? Ne ku qebûl nedikirin yanî me dixwest birexisênin. Erê wextî rexisandin me got bila Qamişlî bê dûra got na bila navê Hîlal bê Hîlala Zêrîn. Belê baş e. Hîlal jî ne tiştekî hema wilo hêsan e yanî helbet wateya Hîlal jî dizane. Ez vê ji te bipirsim niha îro ro Yanî çar sal û sê sal û bi ser dikevin ne hindikekin helbet. Perwerdeyên we, provatên we çawa ne? Kî perwerda dide we? Kaptênê we kî ne? Hûn jin in ne jin in? Em hinek datayê di van derbara de jî we bizanibin. Bi rastî em weke Hîlal em timî zehmetiya dibînin. Ev gotina me ye bi rastî em timî dibînin. Dewrî çê dibê berî wê nakê meselen berî wê heyvekê carê em çar tehdîr dikin û em diçin dewrî. A a Em laeba tên mesela laeb Şamê me re ne, ji Latqiyê, ji Himsê ne, ji Swêda ne. Yanî ji hemû têne vê derê em tehdîratê xwe dikin. Bes bi rastî ev dewriya me ya talî yanî heta ino ehlê min digot ino em teweqe nakin hûn bişarkênin ji ber wed'ê me yî beled hûn zanîbû çawa bû. Berî me bi deh roja Me xwe hadirand û em derketin Şamê. Rastî wextî em derketin jî timûhê me hebû. Me dixwest em herin ji ber em xwe bawer bûn ku em bistênin em derkevin Xerb Asya. Wextî em çûn jî em bi rastî bêjin me încazek kir. Yanî me em bareka xwe nexisirî me golek nexwar di dewriyê sax de. Bes wextî em hatin Xerb Asya. Bibûrîn aya ev di nav geşedanên dawiyê de dema ku HTŞ'ê êrîşî Sûriyê kir ev di nav wê demê de bû. Belê. Û bûyera herî dawî bi wer çêbû. Belê temam bik bibûrîn carek din. Erê berî wê mer çêbû vica em çûn em hatin wextî me dewrî stand bi rastî tu muhê me bûm derkevin Xerb Asya. Wextî em hatin me dixwest em haziriya xwe bikin ji bo em herine Xerb Asya. Bi rastî meşakilne me çêbûn û heta weke niha em ne dideribîn nû vira ev îro di rojê me em derdikevine temarîna. Ji ber bi rastî Xerb Asya tehdîr jêr divê mubareyat jêr divê mueskerê widî divê laheb jêr dibin û îro jî yanî qir'a derketiye em ê didê Nisr û Îraq lîzin yanî barê me gelkî qewînin û em jî yanî em dixwazin yanî em bilehqin em temrîna sebahî û mesaî derdikevin em dixwazin bilehqin ji ber em gelkî miteexir bûn em dixwazin derkevin mueskerina xaricî ji bo em karibin em bilehqin em derkevin bitûla xwe em tiştekî baş biqedimên. Belê aya ez vê ji te bipirsim niha beriya demekê hûn rastî hin gefxwarinan an jî ji gefxwarinan zêdetir hûn rastî hin bûyeran hatin. Sedemê wan bûyeran çi bû li gor nerîna we? Ji ber ku ew sedemaya îro ro hişt ku hûn li ser perwerdeyê xwe provatê xwe jî dereng bimînin û hûn yanî ne diyar e em hêvî nakin ji we ji ber ku hûn yanî lîstikvanên jê hatîne lê belê pirsgirêka wê demê ya ku we jiyan kir çi bû nêzîkatiyekî çawa hat raberkirin li beramberî we? Bi rastî wextî mubara me yê talîl li Şamê rûdaw miqabele mir çêkir. Ji mir gotin ino yanî wîneyên ha herin Qamişlo ekîdeyê werin istiqbala we bikin wilo. Min jî min got bi rastî ino em her car em tên malbata me û heflê ji me çêdikin em tên yanî cihekî tixesisênin û yanî îhtîfalê pê dikin bes vê carê yanî ji bo a Ji bo meselen malbatê şehîda bê, ji bo êsîra bê me got yanî ne zabta ino em çîk bikin. Bi rastî reîsê Nadiyê yanî neheq bû wilo kir ji ber ti îhtîram neda şehîdê me wana kê. Got got çima we wilo gotiye me îhtîfal ji wir cahiz kiribû. Yanî mişkila me sax ser wilo bû. Dû re got ino em seyîdata em nema we dibin. Çima we wilo kiriye? Em îhtîfal nekiriye. Em ê muderibekî dî dênin û me laeb nedî bênin. Yanî giha me xeberî ino laeb hemî ê Himsê bûn ê Şamê bûn em keçikê Qamişlo hemû bi derve bûn. Bi rastî me ser xwe qebûl nekir me got yanî em keçik yanî me standiye û em teebîne yanî ez ser xwe bêjim dev ji xwenda xwe berdam dev ji hemû tiştî berda ez çûm Şamê bes ji bo ez bilîzim û yanî îro ez hatime ez bêze herim Xerb Asya navê min tê de nîne yanî bi rastî ji bo lo em gelkî aciz bûn. Ew pirsgirêka çareserkirin herî dawî ne? A înşallah xilas. Baş e. Ji bo ku hûn rastî pirsgirêkên bi vî rengî neyên, yanî pêwîst e çi were kirin? Ji ber ku pirsgirêkek cidî ye bi rastî. Ger pirsgirêkê bi vî rengî dewam bikin, wê ev tîmaya rewşayê çawa bibe, wê lîstikvan rewşa wan çawa bibin? Tevî ku hûn bi derfetên herî biçûçik jî derdikevin, yanî dilîzin jî û her wekî din xwe perwerde jî dikin. Ji ber wê na ez dixwazim daxwaza te guhdar bikim. Tu ji bo vê mijarê çi dixwazî bêjî? Rastî ême me yanî me qebûl nekir ebeden yanî ku em ser hesabê xwe çûbane Xerb Asya me ti carî me qebûl nedikir laeb nedî werin bikevine cihê me de. Ji ber wilo me ev da ca îlamê çêkir me got no em dixwazin dengê xwe bigihîne hevalê mezlûm wa û bi rastî yanî texsîr jî nekirin û înşallah wê hel bibe û daxwaziya me jî yanî carê nehêlin ino bigihê vî hedî yanî em jî tumuhê me hene em diteebin û yanî mewahib ce me hene. Ferîqê me baş yanî gereke îhtîmam pê bibê ji bo yanî sibe mesela em hene Xerb Asya em netîceke baş bênin em weke Kurd em xwe bimeslênin û em dixwazin rastî yanî mueskerina xaricî yanî ji ber em gelkî exirîne em dixwazin ji bo em cahiz bibin heta Xerb Asya. Belê em di wê hêviyê de ne ku em bi ser bikevin û li Rojavayê Kurdistanê vegerin bi serbilindî û hûn serê gelê xwe jî pê bilind bikin. Her serkeftin be ji bo we Aya. Gelek spas ji bo we jî. Civanên me niha di dema navberê de di lîstikvanên din ku me got em ê bi wan re hevpeyvînê çêkin li gel me ne em ê hin datayan ji wan jî bizanibin. Destpêkê em wan nas bikin. Navê te bi xêr? Ez Hêvî Omer im ji gundê Eleqosê me yê girêdayî bajarê Çelaxa û ez li îro li Qamişlo me em derdikevim temarîna bi tîma Hilayê re. Ser çava tu ji kengî de dest bi te dest bi vê lîstikê kiriye? Ez ji piçûçkaya xwe de min ji futbolê dikir. Piştî ez piçekî mezin bûm teqrîben ez bûma refa siya lîstigehek cem me gund vebû. Daymen hevalê bavê min û bavê min wa ez şecehandim û digotin tu zanê gokê bilîzê ez belşîm ino ez xwe pêş dixim û ez derdiketime temarîna û min xwe pêş xist û piştre ez derbasî nadî bûm. Niha temenê te çiqas e yê? Niha temenê min 14 e. 14. Te ji refa siya de yanî te dest bi pêkanîna xewn û xeyalê xwe kiriye, xwesteka xwe kiriye. Ev çiqas te di nav tîma Hîlal de cihê xwe digire? Teqrîben ev bû du sal. Du sal. Te çawa dît ev tîma ya? Ev tîma henê gelekî kêfa min jêr tê ser hemû tiştê wê exlaqî yen û fenî yen û em derbînê me û kebatinê me me re texsîr nakin û daymen pişta me ne. Ji bo her ciwanekê ku xewnê wê ji bo lîstika futbolê heye tu çi ji wan re dibêjî? Ez yek ji wa keçê ku li gunda mezin bûye û nizanin ku li gunda piçekî futbol zehmet e. Ber li kesekî guhdar neke û li gorî xeyalê xwe here û daîmen tişta li bala xwe de bike û hedefekî dêne pîşa xwe û mustemir be û xwe îstîslam neke wê bigihîje diş. Wê bigihîje. Baş e ez pirsa xwe dawî ji te bikim. Niha hûn amadekariya xwe yî ku hûn herin Rojavayê Asya bilîsin. Ji bo vê amadekariya we hêviyê te çi ne? Hûn bi hestin çawa amadekariyên çawa wan ê berê xwe bidin wir? Ez dixwazim em herin Rojavayê Asyayê û em encamne baş bi ser bixin û em tevahî Sûriyeyê dimeslênin. Îro ketîma Hîlal em derkevin Rojavayê Asyayê û ez serkeftinê ji tîma Hîlal re dixwazim. Her dem. Gelek spas em ji serkeftinê ji te dixwazin. Sax bê. Baş e em werin cem te navê te bi xêr? Firyal Yusuf Huseynî ez ji Qamişlo. Firyal. Firyal temenê te niha çiqas e? Temenê min 16 ye. 16. Baş e ez ê werim cem te vê derê ji bo ku em rehettir hinekî biaxivin. Firyal ez di serî de vê ji te bipirsim niha di temenekî 16 salî de lîstika futbolê ne zehmet e ji bo te gelo? Walla zehmet e bes heme kebatinê me û ehlê min heme pêşkêşiyê didin min ji bo ku ez li pêş bikevim. Ji gava temenê min biçûçik bû bavê min û heme ehlê min piştgiriya min digirtin heya ez giyan vê mistewahan û teb'en piştî min bavê xwe lîst ez gelekî biçûçik bûm temenê min heft salî bû min hinkî lîst û wilo heta min derbeyê menî hîlal hat min dît dî got ez baş im fe bavê min bavê min riştexilî got ber bê mer bilîze û ez ji wê 2022 de ez bi hîlal dilîzim û heya ana Ez Hîlar dilîzim û ez hîn dixwazim bêhtir pêş bikevim û bêhtir bi Nadiya Hîlar bilîzim. Min ji gotina te fêm kir bavê te lîstikvanê futbolê yî. Bavê min miderbê min bû. Ji gava ez çû Derbê futbolê ew jî. Tu ji biçûkanî de te li cem wî perwerde dîtiye. Bavê te ev çend sal di futbolê de dilîze? Bavê min teqrîben ev şixulê 20 sal e. Sîh salî wilo. Yanî em karin bêjin ev jî kevneşopiyek di malbatê de ye, çandek di malbatê de ye. Malbata me kamil riyadî. Baş e, ev jî tiştekî helbet ku dema ji yanî wîraset hebe bêtir însan dikare pêş bikeve. Firyal niha tu amadekariya xwe dike tu here Rojavayê Asya bilîze. Gelo hestên te çûna wê derê çi ye? Tu bi çi amadekariya te berê xwe bidî wê derê? Ewelen em dixwazin heme ehlê Menî Qamişlo piştgiriyê bidin me û deama me bikin heta ku em ser bikevin û înşallah em ê Nadiya Hîlal weko em dewrê Sûrî distînin înşallah em ê netaica li Xerb Asya jî bînin. Teb'en kebatinê me wa jî piştgiriya me dikin heta ku em pêş bikevin û înşallah em ê netaica li Xerb Asya bînin. Ez vê pirsê ji te bikim Firyal, di nava grûpa we de, tîma we de tiştekî balkêş heye ew ku ji hemû pêkhateyan di nava we de heye. Durzî heye, Kurd heye, Ereb heye, her wekî din ez nizanim pêkhateyekî din hebe tune bi lê berê ez zanim ji van deran yanî ev pêkhate hene û her wekî din jî ji deverên din yên Sûrî lîstikvan li cem we hene. Win çawa bi hev re didin distînin, hevaltiyekî çawa di navbera we de ye? Walla gelek ji gelek devera tên cem me, hemû laeb me dilîzin. Kurd, Ereb, hemû di nav hevdû de ne. Teb'en em giştik piştgiriya hevdû digirin ku ku hezkirin neqeba me tune be em ti carî bi ser nakevin. Bes hezkirin û îndîbat û exlaq hemû di neqeba me de heye heya em giyan vê mistewê û em li pêş ketin. Tu ji bo her ciwanekî Kurd çi dibêjî ji bo ku xewnê xwe û xeyalê xwe pêk bîne û guh nede gotinan? Bîme eno tî jî keçikek vê civakê di nav kevneşopiyekê de mezin bûye. Walla me jî gelek gotin dîtin digo keçik û nizanim çi bes bera keçik guh nedin ştegalê ji derve û bi misteqbelê xwe bifikirin û înşallah wê her tiştî bi ser bixin û wê bêhtir li pêş bikevin. Baş e gelek spas ji bo we her duayê çavê me li rê be ku hûn serkeftî vegerin. Gelek spas. Temaşevanên me li kêleka me Firyal Ehmed heye. Bi xwe ji bajarê Kobanê û her kes dizanibê bajarê Kobanê hişmendiyekî çawa li wê derê jinên wir di nava hişmendiyekî çawa de esas jiyan dikin. Firyal Ehmed ji temenekî biçûçik de dest bi lîstika futbolê kiriye. Beriya demekê hevkara me Rebîa Îto jî raporek taybet li ser Firyal çêkiribû, li ser lîstikê çêkiribû. Em ê niha Firyal Ehmed li Qamişlo jî hevpeyvînekê pêr çêkin û em ê nerîna wê di derbarê amadekariya de bigirin. Firyal tu bi xêrê hatî bajarê Qamişlo. Sax bî, spas ji bo we û ji bo qenata Jin TV. Gelek spas ji bo te jî. Firyal niha hûn li bajarê Qamişlo hûn amadekariyê xwe yî lîstika hûn herin Rojavayê Asya bilîzin. Beriya ku ez derbasî vê pirsê bibim ez dixwazim vê ji te bipirsim. Ji 2018 de ez bawerim te di nava vê tîmê cihê xwe digire. Ji 2018 heya roja îro Firyal Ehmed çi sûd ji vê tîmê wergirt? Beriya wêne her çiqasî te lîstibe lê belê te çi sûd ji vê tîmê bi taybet girt? Bi rastî wek hûn zanin ez li Kobanê bûm. Kobanê jî bajarekî biçûk bû yanî ku me dilîst nav hev de mesela dewrî mekteba bû yanî nav hev de bûm kolanê Kobanê bû. Lê piştî ez derbasî alî Qamişlo bûm eno vê derê ehsas dikim yanî ji Kobanê bêhtir mesela îhtîmam di riyada de heye. Ez çilo Qamişlo min lîst me ser mistewî Cezîrê lîst bi nadî Qamişlo re. Ez ewel sal hedaf dewrî derketim. Yani ez şito kişt me Qamişlo em lîst jî û ez bûm hedaf jî. Piştî wê em derbasî Şam bûn ser mistewî Sûrî me lîst. Yani min nadî Amûdê re min lîst me ser mistewî Sûrî me yê yekemîn bir. Piştî wê em nadî Xabûra me yê yekemîn bir. Bedî wê me nadiyek xwe bi xwe çêkir. Ev nadî Hîlal me bi xwe bi xwe çêkir. Me got em bedelê herin nadî Amûdê herin nadî Xabû em nadî xwe rexis bikin bi navê xwe. Bi xwe re şer bikin. Sala yekê em yekemîn derketin, sala du sê sala ser hev em yekemîn derketin. Yanî ne bes ê seyîdata, ê weîdata jî neşata. Yanî me em yanî piştî ez gihiştime Qamişlo mesela ehlamê min bêtir bûn. Yanî Kobanê min bes kolana dîst min temenî dikir bes tîmeke kurdî hebe mesela tîmeke keçika hebe ez bo nav wa de bilîzim. Lê piştî ez hatim Qamişlo em derbasî Şam bûn. Ser Mistewa Cezîrê lîst em derbasî Şam bûn. Niha mêzê ne em Xerb Asya bizî yanî derbasî Urdun bijî. Yanî hêdî hêdî ehlamê me mezin dibin. Yanî piştî ez hatim Qamişlo wek firseteke min re bû. Firyal, hûn sê sala ser hevdu hûn bi ser ketin. Di wan serkeftinan de hestin çawa bi wer hatin jiyankirin? Yan jî te got ehlam. Yanî xewn mezintir bûn. Ev xewnana gelo ji wan serkeftinan tê ya çawa? Bi rastî îrada me jî xort bû. Mesela cara talî rê xeter bû, Kobanî dorpêçkirî bû. Lê ez ji Kobanî derbasî Heleb bûm, me derbasî Şam bûm, xwe gihande tîmê. No em bişarikînin, em dixwazin vê demê de tiştekî mesela çêkin yanî. Mesela dema Rojava birîndar bû, me dixwast kêfxweşiyekê têxin dilê Kurdan yanî. Fe îrada me ji xeterî rê bîtir bû, îrada me ji her Tiştî bîtir bîtir bû meselen me karibû û piştî wê meselen dorpêçkirina Kobanê ez derketim hevalê min ji Qamişlo derketin hindek xwedê wê nehiştin got xeter e yanî piştî ve zehmetiyan gişkî û dîsa me çû me şare kir jî û me ya yekemîn ser mestewê Sûrî jî bir yanî îrada me jî xurt e. Çavkaniya vê îradê ji ku derdikeve Firyaliyê? Ez vê bipirsim ji ber ku te bal kişand li ser xeteriya li Kobanê niha ji Kobanê di heman xeteriyê de ye kêm zêde. Te her tişt da pêşiya çavê xwe, lê te dev ji xewnê xwe berneda. Gelo çavkaniya vêna ji îradeya jinên Kurd tê yan jî ji serhişkbûna Kobaniya tê? Ji her aliyê jî. Yanî wek jinê me yanî jinê Kurd cebha da pêşketîne, jinê me xwendinê de pêşketîne, siyasetê pêşketîne, em jî jinê Kurd em werzîşê de pêşketîne. Di vir de bi rastî di nava gotinê we esas di nava lîstika we israra we de diyar dibe ku Jinên Kurd di hemû qadên jiyanê de pêşketî û dikarin bikin. Yanî ev haya isbat dike. Her çiqasî gotin belê belê bi isbat jî heye. Firyal ez vê jî ji te bipirsim. Hişmendiya baviksalarî ku li ser gelê me hatiye ferzkirin hişmendiyekî gelekî hişk e. Hûn di nava vê hişmendiyê de perwerdekirina Jinên ciwan bi taybet di aliyê werzîşê de çawa dibînin? Yan jî hêviyê we ji bo demê pêş diçin ji malbatan, daxwazê we ji malbata çi ye? Bi rastî ez vî alî de mesela ez mehzûz bûm mesela xwedê min bi min re bûn. Ne werga bê mesela ez ne ez vê derê tenê li vê derê me yanî xwedê min li gîl Kobanê ez tenê li vê derê me yanî ez vî alî de mehzûz bûm eno wana sîqetê xwe min kir ez jî qandî vî sîqetê derketim. Ev tiştekî tu kê kêfxweş dibî. Mesela îro ez têm melebê nav hevalê xwe de wenî kêfxweşiyek dikeve dilê min. Tiştê selbî gî ji dilê min derdikevin tiştê îcabî yanî hevaltî tiştê wenî xweştir e berî tu herî mesela riyê ne şaş. Riya de mesela dibêje riya de heyat yanî riya de sihetê mesela her tiştî mesela bedelê ez herim cîkî şaş tiştekî rakê şaş ez vê derê riya de bim. Baş e daxwaza te ji malbata çi ye ku nebin asteng li pêşiya xewn û xeyalên keçên xwe? Niha gelek malbat li Kobanê berê mesela Digo wî qîzik topê dîzê, qîzik wanî dike. Niha bedî mesela ez bi ser ketim, mesela ez nas bûm, deem didine min, teşcî didine min. Ê çima pêşî de mesela pêşî de we teşcî neda û zarokê xwe jî wenî bikin. Mesela pêşî de wana men'a dikin. Piştî ku dibînin yeke pêşketiye bi wan re teşcî dikin. Pêşî de teşcî bikin ku ew jî bigihê ciyekî mesela bilind, serkeftî. Baş e. Niha çend roj man êdî roj li ser tilya tê hijmartin ku hûn berê xwe bidin Rojavayê Asyayê. Amadekariyê we di çi astê de ne? Ji amadekariyê pratîkî û lîstikê zêdetir hûn bi heyecan, kelecanekî çawa xwe amade dikin ku hûn berê xwe bidin wê derê? Tevî ku yanî we gelek tişt derbas kirin, we gelek astengî derbas kirin, bi taybet di van demên dawiyê de zehmetiyên ku hûn bi xwe rastî wê hatin wek Tîma Hîlal ango grûpa Hîlal bi tevahî hûn rastî gelek em bêjin neheqiyan hatin. Ji bo wêna tevî ewqasa neheqî û tevî ewqasa êş û azar jî û berxwedaniya gel jî. Lê hûn berê xwe didin lîstika Rojavayê Asyayê. Bi hestin çawa û bi kelecanek çawa hûn berê xwe didin wê derê? Bi rastî niha em perwerde dibin lê pir hevalên me mesela ji Şam hene ji Swêda hene negihiştine me ji ber ku mişkile hene mişkile di nadî de hene kes gelek xwe nadê ber me mesela tîmeke wek me tîmeke serbilind e yanî tîmeke serkeftî ye tîmeke serkeftî wek me sê salan ser hev bitûla biriye her sal jî dibe û tim em tê naskirîn bi tîmeke mesela serkeftî bi tîmeke exlaqî yên Em her yanî her bajarê Sûrî me tîma Hîlal Wanî nas dike. Bes kes xwe nade ber vî tiştî. Em bi hêvî ne mesen alîkarî hebe. Yanî vê derê niha em perwerde dibin. Tîmê hanê em li Rojavayê Asya bi wara bilîzin. Tîmê ne pir xurt in. Lazim e mesen berî mehekê em perwerde bibin. Lê niha em nûka em dest pê dikin. Fe em dixwazin mesen pişkî alîkarî hebe me re. Ji ber ku ev tîm mistahil e. Yanî em dixwazin mesela em her Bi tola şarekê dikin em naxwazin bes bişarikin bes bilîzin em dixwazin her tim armancekî bidin yanî her tim kêfxweşiyekê çêkin her tim serkeftinekê çêkin yanî wek me şamê mesela em serkeftin me stranê xwe kurdî pêxistin me şalê xwe reqsê xwe kurdî em dixwazin mesela rojavayê Asyayê tiştekî bi kurdî çêkin û seqefata xwe kurdî pêş wan kin û berî wê jî serkeftina xwe kurdî pêş wan bikin. Belê. Firyal wê çavê me li riya we be, em ê jî li benda we bin û. jinên ku li me temaşe dikin yên Rojavayê Kurdistanê jî wê li hêviya we bin ku win li wir jî bi ser bikevin û werin vê derê vê carê em şahiya ku serkeftina we bi dest xistiye em bi hev re şahiya xwe li vê derê pîroz bikin. Çavê me li riya serkeftina we ye. Em bi hêvî ne ku hûn li gorî wê baweriyê derkevin. Her jinekê jî hêviya xwe di ciwanên we de yanî mîna we de daye çêkirin. Ji ber wêna em her dibêjin hûn serkeftî bin û qewet bi ji bo we. Înşallah spas û gelek spas ji bo we ino ku we hat îhtîmam da vê tîmê û we pêş xelkê kir. Yanî dema em dibînin kes muhtem e vê tîmê yanî em dema em diçin dilîzin em ji bo we dilîzin. Ku em dinin îhtîmam heye mesela ji aliyê we ji aliyê kes pişt me hene bi hêvî ne em va xwe ya na em hîn xort dibin îrada me hîn xort dibe. Gelek spas ji bo we û ji bo qenata Jin TV. Gelek spas helbet çavê me li rê ye em hevdu temam dikin. Gelek spas. Gotinek me Kurdan heye dibêjî hêvî ji serkeftinê mezintir e. Dema ku hêvî li cem mirov hebe wê demê kesin 100% serkeftinê jî bi xwe re tîne. Jinên tîma Hîlal dest ji hêviya xwe bernedan û hêviya xwe ti carî qut nekirin. Ji bo ku berê xwe bidin lîstika Rojavayê Asyayê sê salan di asta Sûriyeyê di giştî bi ser diketin lê niha xewnê wan bi van serkeftinan re mezintir bû. Îro li Rojavayê Kurdistanê jinên ji pêkhateyên cuda, ji zimanên cuda, ji bajarên cuda bi hev re wekî yek rihî, wekî yek destî çawa ku em dibêjin bera jin bi vî awayî xwedî li hevdu derkevin da ku destkeftiyên xwe biparêzin, mînaka wêna jî di nava Tîma Hîlal de tê dîtin temaşevanên me. Tîma Hîlal ji pêkhateyan, ji zimanên cuda, ji ol û baweriyên cuda di nava hev de bi yek destî û bi yek dengî û bi yek rihî li hêviyê xwe, li xewn û xeyalê xwe û li bajar û welat û rûmeta xwe xwedî derdikevin. Ne tenê ji bo xwe, ji bo hemû jinên Sûriyeyê vê yekê pêk tînin. Serkeftina Tîma Hîlal ya li Rojavayê Asyayê, serkeftina hemû jinên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê bi tevahî ye. Ne tenê jinên Kurd ango jinên bajarekî ye. Ev serkeftin wê serkeftina hemû jinan be. Em jî dibêjin wê her serkeftin ya hemû jinan be. Em bi hêvî ne ku we demeke xweş bi me re derbas kiribe, her şad û bextewar bin.